Pêşiyê hûn bi xêr hatin, hûn hadir bûyîne li vê merasîma şehîdên me. Îro roja xêra şehîdê me, şehîdê Êzidxanê ye, Nemir ji eşîra Helîqî ye. Li êrîşê dewleta Tirk de geşta asta şehadetê û û ruhê xwe û canê xwe li ber vê axê de da û ber vî miletî de da û ne ne bêjme te cara beriya na taliya hema her fedreyekê her demekî dewleta Tirk teyarê xwe re dike ser çayê Şingalê û ser Rojava û êrîşa berdewam dike li ser xortê Êzidiya û xortê Êzidiya şehîd dike. Em hêviyê û daxwazê ji dewleta Iraqê dikin û ji dewletê NATO dikin û me divê vê şixulî rabin û van êrîşa ser cayê Şingalê bisekinînin. 74 ferman hatine serê Êzidiya. Hîç xwîna Êzidiya têr nebûne heta nuha jî keç û jinê Êzidiya li bazara têne firotin û kirîn û firotin ev keç û jinê me dibê. Hêj ji firotina keç û jinê Êzidiya têr nebûne û hêj xwîna Êzidiya têr nebûne. Bes e ev 74 ferman hene serê Êzidiya û dîm em em li ber êrîşan e dîm em têne kuştin û em têne talankirin û em têne revandin. Ji aliyê dijmina ve û ji aliyê dewleta Tirk ve em daxwazê ji her cihekî dengê me bigihê em daxwazê jî dikin van êrîşa û van teyara ser çayê Şingalê bidine sekinandin û bes e bilanekê ramine ser xwe bilanekê bext û wijdanê wan bêîşê li ser miletê Êzidî hero êrîşa tîne serê çayê Şingalê û xortên me şehîd dikin em hêviyekê ji her kesekî dikin ê pê karibê ji parlamentarê Êzidiya li Parlemanê Iraqê de û her cihekî dengê me bigihêtê em hêvî dikin van êrîşa bidine sekinandin bila bes xortên Êzidiya xortên weka Nemir û weka Ezîz bêne şehîdkirin û gelek xortên Êzidiya jî li van êrîşa de têne şehîdkirin. Em hêviyekê dikin ev roj bibine rojê talî û van êrîşa bidine sekinandin. Niha jî em li vir de em ê dengê xwe gehînina her cihekî em dewleta Iraqê sûcbar dikin. Çawa ev doh daxuyaniyek dan gotin em dewleta Îsraîl şermezar dikin ji ber Filistîn baş e çayê Şingalê ne ne li Fransa ye û ne li li Îmarata çayê Şingalê li dewleta Iraqê de ye û û tabihê mihafida Mûsila çima nekê ew daxuyanê nadin nabêjin em dewleta Tirk şermezar dikin me navê êrîşa bîne serê miletê me û serê miletê Êzidî miletekî dilibkula û ferman e berdewama û em lê nêrin dewlet hemû dengê xwe nakin bes Êzidî têne qetilkirin ji aliyê dewleta Tirk ve û ji aliyê ê dijminê me ve. Serî de ez xêr hatina we dikim. Rastî jî îro em li vê derê hadir bûne xêra hevalekî me î şehîd e. Heka teyarê êrîşî ser gelê Êzidî dike. Ev rastî jî li mehna PPK'ê dibîje min li mehna wan li wan din bes li xelkê medenî de li keç û xortên me din li malê medenî din. Li meselen em bi xwe zanin li me Êzidiya digeriye em bi xwe zanin li malê Êzidî de ev îşkengê ve çend çend zarokê Êzidiya li vê teyarê çûne çend mal hatine xerakirin. Lê îro jî em dibîjin weka ciwanê Şingalê weka ciwanê Êzîdxanê em çend şehîda jî bidin li ser vê axê û em çend Cangoriyat bidin li ser vê axê axa me ye û em ne poşman jî û em şehîdê xwe serbilind in jî û me her bîjin jî hezar teyarî wan jî yanî meselen ev ve deh sal e em zanin heke teyare li ser axa Şingal e li ser axa Iraqê ye li me de çi manekê dewletek denake çi manekê dewletek nabîjê çima win li xelkê medenî din çima win li mala din. Çi manekê wan li van zaroka din. Ji ber heke em zanin heke ne pişta wan bane heke ne destek bane karîn dengê xwe bikin. Îro bi tenê meselen em em xortê Êzidiya li Şingal de ew bi tenê şehîd dibin û ew bi tenê canê xwe ji dest didin. Li vê derê jî em dibîjin min serî şehîdên xwe serbilind in û em ne poşman in jî û heta yek ji me heye jî em li doza li dû van şehîda bin.